Hikûmeta veguhêz bi fermandariya Qesedê re hevpeymanek emze kir. Yek ji xalê wê sereke jî heyî xala vegera koçberên Sûrî. Çi li kampên em bêjin kampên ji ber şer û pevçûnê rejîmê û çek grûpên çekdarî wextê ku reviyan hatin herêmê Rêveberiya Xweser. Beşê siyemîn ji xwe koçberên bi darê zorî ji cih û warê xwe derketin. Yani vana herêmên ku hatine dagirkirin ji hêla Tirkan, Efrîn û Girê Spî û Serêkaniyê. Ev mijar tevê wek Rêveberiya Xweser ji erkê me yê û erkê hikûmeta veguhêzî ya Şamê yê gerekî zemînekî amade be her kes vegere cî û warê xwe. Piştî ku rejîm hat hilweşandin hikûmetek veguhêz hevpeymanek di navbera vê hikûmetê Fermandariya Qesedê û ana komîtakî Rêveberiya Xweser dan û stendin bi Şamê re dike derbarê vegera koçbera jî vê jî ev jî xaleke sereke ye. Derbarê vê de me hemû aliyên pêwendîdar taybet mifodiya Samî a koçberan ya Neteweyên Yekbûyî ji vê jî ev jî ala yanî xistiyê wek bê sûretê wê de gerekî ew jî dextê bikin. Mixabin heta ne yanî ti gavên erênî nehatine kirin. Hewldanên vê komîta me hene dan û serdilê bi Şamê bikin gê zemînek çêbibe ev xelk vegerin. Bi rastî tiştê we te we diyar kir yanî rewşa xelkê me yî ku di van kampa de çi koçberên Efrîn çi koçberên Serêkanî û Girê Spî rewşekî pir aloz e zehmet e taybet di vê demsala havînê de.